Belê temaşevanên hêja li ser mijara helmeta PYD'ê ya ji bo leşkeriya neçarî li devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê her wiha ahengên ku çekdarên rejîma Esed û alîgirên xwe li Qamişlo li dar xistin ji bo kontrolkirina Helebê mêvan mijaran li gel çavdêrê siyasî Şiyar Îsa ji Qamişlo bi riya Skype'ê li gel min e gengeşe bikin. Mamoste Şiyar dema te baş bi. Dem baş. Mamoste Şiyar em ê ji leşkeriya neçarî dest pê bikin. Derdora sed ciwanî di van her sî rojên borî de ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li devera Cezîrê hatin revandin ji bo leşkeriya neçarî. Li gorî nerîna te ji ber çi PYD'ê helmetên xwe yên leşkeriyê di vê demê de bi taybetî zêdetir kiriye? Belê, weke em dizanin ku îro devera ku Yekîneyên Parastina Gel tê de şer dikin, bi rastî deverek gelekî dirêj e ji Dêrikê bigire heta di Efrînê ve derkeve. Heta tu berevaniya vê deverê bike bi rastî divê ku gelek leşker hebin, divê aliyên siyasî bi hevdû re karibin şerekî bikin ta ku berevaniyê bikin. Mixabin îro roj Partiya Demokrat, Partiya PYD îro dixwaze bi tena xwe bi tena xwe Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê dike bike û ji ber wilo jî bi rastî xelk tevlî refên wê ê leşkerî nabin. Esker, leşker lazim in. Ji ew ji dêla ku werin aliyên siyasî bigerin û bi hevdû re rêkeftinekê girêdin ji bo hemû aliyên siyasî bi hevdû re berevaniya Kurdistanê bikin Rojavayê Kurdistanê û ev erk e li ser pişta hemû kesî. Îro tên tena xwe rêveberiyê dikin. Wextê tenha xwe jî rêveberiyê bikin, ti kes nagihê wa wê xelkê bi vê vî rengî bi zorê bibin eskeriyê. Bi rastî ev cara yekemîn e di dîroka Kurdistanê de ku aliyên siya ku alîkî siyasî yan yanî şer dike û hewcedarî leşkera dibe. Her car di dîroka Kurdistanê de xortê Kurd amade bûn ku şer û berevaniyê di ber xaka Kurdistanê de bikin. Lê ji ber Bi rastî şaştî ku PYD di keviyê de bê siyaseta çewt ku îro li Rojavayê Kurdistanê dibe şênê xelk naxwaze şer bike bi rastî pê re. Baş e mamoste Şiyar yanî piştî ku ev şerê Helebê qewimî rû da wek ku em dizanin jî gelek ajansên navdewletî mîna ajansa Sputnik ya Rûsî raporteke amade kir tê de got ku PYD alîkariya rejîma Esed dike di şerê Helebê de. Ev yek tê wateyê ku piştî şerê Helebê û ew qurbaniyên ku PYD'ê danîn, PYD'ê dest bi helmeta girtina ciwanan kiriye. Belê ez ya pirsê hes nekirim lê ez vê dibêjim. Ez dibêjim hatina heşta şîî bo Yanî bo miqarê Qamişlo bo Qamişlo ne tiştekî ku ez dibînim ecêb e. Ji ber rastî ez matmayî namînim ji ber ku ev heşda şebî û bi dihên kitabê şîî ev çend sal e bi bi rejîma Esed re şer dikin û her wiha wê şer bikin jî wê li hemû deveran şer bikin. Dibêjin ku ev heşda şîî hatiye ji bo şerê DAIŞ'ê bike. Em bi xwe zanin li parêzgeha Hesekê DAIŞ nîne û ne nêzîkî vê deverê ye. Îro roj ku heşda şîî were wê Armanca wê serekîn ew bê ku dîsa rejîmê xurt bikin û şerê Kurda pê bikin lê mixabin îro PYD vê tiştê xuya newaîne ji vê meseleyê re. Ez dibêjim ez dixwazim bi rastî PYD vegire havîna xwe yî Kurdî, havîna xwe yî Kurdistanî û karibê destê xwe bidê birayê xwe yên Kurd û bi hevdû re karibin çareserîkê ji mesela Kurdî re li Sûriyê bideynin berî ku bi Rastî wextek were ku em hemû poşman bibin. Yanî îro ez dibîjim ji xwe li Helebê meyzên bê çawa rejîma Sûrî wextê qizinc kir, wextê bajarê Helebê stand cih de gota Kurda go gota PYD go hêza xwe yê leşkerî yekîneyên parastina gel ji Helebê derxin yanî ez dibêjim ku çiqa rejîm xurt bibe wê wê hewl dide ku hemû aliyên siyasî qels bike û ew bimîne xurt. Bi rastî îro roj tecrûba Kurdî Rojavayê Kurdistanê di metirsiyê de ye, miletê Kurd Hemû jî Rojavayê Kurdistanê di metirsiyê de ye. Baş e mamoste Şiyar yanî ji li gorî agahiyên ku ji nava devera Cezîrê bi taybetî digihêjin ber destê me ku PYD tenê di van helmetên xwe de ciwanên Kurd digirin û rêjeya ciwanên Ereb jî li devera Cezîrê bêhtir bûye. Baş e PYD çima tenê Kurdan digire eger dibêje dever hemû di bin desthilatdariya wê de ye? Belê dawiya pirsê fêm nekir, dikare pê vegerînî ji kerema xwe? Ji ber çi PYD tenê ciwanên Kurd digire û dibe leşkeriya neçarî, di wê demê de ku dibêje ew dever hemû di bin kontrola wê de ye. Û dibêje biryarê wê li ser hemû gel e. Rastiyek vir heye. Ew rastî çi ye? Rastiya ku îro roj sê alî li Rojavayê Kurdistanê hene, Kurd in, Ereb in, Siryan in. Îro gelek ji Ereban û gelek ji Siryana ev îdare ser xwe qebûl nekiriye. PYD ji ber her kes xistiye dijminê xwe. Berê Tirk dijminê miletê Kurd in. Yanî dijminatîk heye. Aliyê siyasî yê Kurdî jî hemû ji xwe ciz kirine û xwe dûr kirine. Şerê roja şerê îqlîmê Herêma Kurdistanê dike. Yanî bi Emrîkiya re ji ser dihebla dileyzê viqa kara dike ji ber lo jî ew zanin ku her kes bûna her kes wa her kes ji xwe re xistiye dijmin ew janin ku pişta wan jî bi rejîmê bi rejîmê nexurte zanin ku rejîm her wextî karê xedrê bi wa bike ji ber lo jî bi rastî newêrê ku gelekî va pêkhateyên dî jî li xwe gur bike yanî meselan bi zorê ereba yan bi zorê Siryana jî bibê eskeriyê liba ez nabêjim ji binî nabê liba liba dibê lê ew ku ew ew xurtahiya ku kurda pê dibê ereba û siryana pê nabê ji ber bi rastî tirsê problem jê re çê bibin û heqê wa heye ji ber wek em gotî her kes xistine dijminê xwe û hadîn ji hadîna xwe yî kurdî û kurdistanî derketine ji xwe bitirsin ku aliyê dîn bi adiz bikin û wê nexwazin ku xortên wan bine eskeriyê bi rastî wilo jî xortê me dibine ardûyê şerekî ard xortê me dibine ardû ji vî şerî re û bêhtir Yanî bi rastî şîqaq û parçebûn di aliyên kurdî de çêdibe, ev aliyê ku gereke yek bê ji ber îro bi rastî furseke dîrokî hatiye ji miletê kurd re. Îro roj gelek kurd dibêjin dibê ev Sykes-Pîkoa dua ye, divê em sedsalî bimên, ez ne tenê vê dibêjim, ez dibêjim ev Sykes-Pîkoa dua ye û bi rastî eger em îstiqlal nekin ez dibêjim wê sedsalî dî jî ev furse ne wê û wê mafê ku miletê kurd Têk herê û ez ne vê dibêjim tenê ji bo xelkê bitirsênim. Ka mîzê me miletê Siryan mîzên, miletê Aşûrî, miletê Ermen. Tu dibînê Rojhilata Navîn doza wan nemaye. Ji ber berî sedsalî şer û tofan bi serê wan de hatin, yanî mecazir bi serê wan de hatin, nema karîbûn serê xwe hildin. Miletê Kurd jî ber murahenê nekin ku îro çênebû wê 50 salî dî çêbibe. Îro çênebû belkî em tune bibin yanî Rojavayê Kurdistanê ka ji xwe re meyzê ne. Yanî bi rastî em berî demekê çûn Tirbespiyê em digeran me yekî Kurd li Tirbespiyê nedît yanî. Sûka Tirbispî hemû ereb bûn. Bi rastî ev problemek gelekî mezin e. Bira bira hemû aliyên siyasî ji xwe re bira min bê bi çi bi çi awayî karin çareseriya ji vê problema mezin re deynin. Her tim mixabin li cem aliyên kurdî li Kurdistana Sûrî û mixabin ê ku yanî nexasim ê ku sulta sîlamkirî PYD her her û her wê sulta li pêş bê û mafê miletê kurd li paş bimînê ez dibêjim emna qewmî ya Kurdistanî di berê hemû tiştî de bê, gelek di berê hemû tiştî de bê. Baş e mamoste Şiyar em ê bên ser mijara din ew jî ahengên ku rejîmê û alîgirên xwe li bajarê Qamişlo doh li dar xistin û gule jî berdan ku ew yek jî tirs li nava welatiyan belav kir ji bo demeke kurt. Baş e ev ahengên ku rejîm li Qamişlo li dar xistin li deverekê ku PYD dibêje di bin kontrola wê de ye tê çi wateyê? Rastî tê watê ku rejîm li parêzgehê heye û xurt e û bi rastî ev ev di aliyê siyasî de û di warê exlaqî de jî bi rastî gelek şerm e ku îro roj bere nakokî di navbera rejîmê ber nakokiyê siyasî di navbera rikberiyê wek rikberiya siyasî û wek PYD'ê de hebin lê nayê wê wateyê ku kuştina miletê Helebê wê wê bibe cihê şanaziyê li cihê ku em tê de ne û ku em dibêjin ku me rêveberiyek Kurdî tê de heye. Bi rastî îro şerm e ku rejîma Esed li nîvê Qamişlo, li Rojavayê Kurdistanê, li paytexta Kurdistanê îro ahenga çêdikin ji ber ku îro zarokên Helebê tên kuştin. Bi rastî di aliyê siyasî de jî ew cihê mixabiniyê û ji xwe di aliyê mirovayetiyê de jî bi rastî tiştekî gelekî şerm e. Bi rastî ez wek Kurd ez fedî dikim îro ku ez li deverekê me ku em dibêjin Kurd hukmayê dikin û ku ev rejîma ev rejîma nijadperest ku Dehê sala pêl mafê kurdî kir û xelkê kurd ha kuştin û mafê kurdî bin bin pê kir, îro roj tê ahenga çêdikê ji ber sîvîla dikujin. Belê, spas ji bo şiroveyên te Şiyar Îsa, çavdêrê siyasî, bi riya Skype'ê ji Qamişlo tu li gel me bû.